دم باش خوندەکارên هێژا و دەلال و چاوانە ez bêhêvî tevde baş bin. Navê mamoste Nazdar. Zarokên hêja û delal em ê îro dest bi waneke nû bikin ji xwe navê waneya me jî kê em li ku derê dijîn. Sergoteya wana xwe li ser dep me nivîsandî em ên hav hevdûr nas bikin wana me li ser çi ye ji xwe wana me kirine wek helbestekê em ê bixwînin û mêlê awazeka xwe jî kê em ê bixwînin. Ka zarok ji hevdûr re ji xwe re li dep meyzênin binerin ve çawa helbesta xwe li ser dep nivîsandiye li gorî vî helbestê dema em dixwînin em ê şîrove jî bikin ka wana me li ser çi ye. Ji xwe wana me sergoteya wana xwe em li ku derê dijîn. Zarokên hêja delal hazê bixwînin û em ê awazeka xwe jî kê dengeka xweş em ê bixwînin. Dunya me girover e li dora xwe digere dema ger temam dibe şev û rojek çê dibe. Divê de çi wat dê me? Divê dunya me girover e, cîhana me girover e. Li dora xwe digere, cîhana me jî kê li dora xwe digere. Dema ger temam dibe şev û rojek çê dibe. Dema ew gera li dora xwe digere temam dibe şev û rojek li cem me jî çê dibe. Divê dunya me girover e, dora rojê digere. Dema ger temam dibe sal 12 meh çê dibe. Divê de dibê dîsa dunya me cîhana me girover e, dora rojê digere. Dema cîhana me dora rojê digere çi çê dibe ev ger temam dibe sal û 12 meh li cem me çê dibe. Ji xwe di wana me borî de me got li vê de çend dem sal li cem me hene? Hingî me got 4 dem sal cem me hene û 12 meh jî hene. Di gera cîhanê ya dora rojê sal û 12 meh jî çê dibe. Divê dunya me girover e, biçiya dar û ber e. Av û hewa û ber e, cihê meskenê jîn der e. Dîsa jî li vê de dubare dikê divê cîhana me dunyaya me girover e, biçiya dar û ber e. Çi cîhana me de heye? Çiya hene, dar heye û ber heye. Divê av û hewa û ber e. Di cîhana me de av heye û hewa û ber heye. Cihê meskenê jîn der e. Li vê de cîhana me cihê çi ye? Cihê meskenê jîn der. Yani her kes di cîhana me de dijî. Çi mirov bê, çi lawir bê, çi şînatî bê. Cîhan pir mezin e, girover e, têra me hemiyan jî dike. Ji xwe me got cîhana me girover e ne? Girovera wê weke çi ye? Weke gokê ye. Lê temam ne wek gokê ye. Em bêjin girover e lê ne girover dibe wek gokê ye. Weke hêkekê ye. Vê de çawa? Dema li vê de ne? Em bêjin gok halo girover e. Lê cîhan temam ne giroverî wek wê ye, wek hêkekê tê em bêjin. Cîhana me wilo ye. Temama xwe yani wek gokê girover e, wek hêkekê tê. Ji xwe goka bêje li vê de goka zemîneyê ye, makîteyê nûmuneya biçûk e, wek bêje em biçûk e. Pir gok ne mezin e, goka cîhanê mezin e, li dema got em tînin em di şanî we dikin biçûk xuya ye, lê cîhana me xwe mezin e. Ji xwe dibê em divir dijîn, di cîhanê de em dijîn divê giroverê de em hemû hevdûrê dijîn, çi lawir bê, çi mirov bê, çi şîniyatî bê. Di nexşe goka zemîneyê de av bi rengê şîn e, ercî li gorî dewlemendê cuda hatine rengkirin. Li vê de em bêjin çi? Di nexşeyê de yan jî di goka zemîneyê de av bi rengê şîn e û ercî li gorî vêna, li gorî cîhana me rengê wê hevdû cuda ye. Yani di nexşeyê de rengê avê çawa ye? Şîn e. û rengê erdê çilo ye? Rengê erdê li gorî bajara ye, li gorî em bêjin li gorî dewleta ye, her rengek wê hevdû jî cuda ye. Ji xwe zarok ne û me wana me li vir e, ev pir xweş e, pir hêsan e, li vê de em ê helbesta xwe ezber bikin ji bo em zanîbin cîhana me çawa ye, çi di cîhana me de jî heye. Me bi hevdûr nas kir got cîhana me şiklê wê çawa ye, me got wek gokê ye lê temam ne wek wê tê, wek hêkekê ye. Em nabêjin girover e wek gokekê, lê wek gokekê ye, temam giroverbûna wê lê bi xwe wek hêkekê ye. Me nas kir got di nexşeyê de, di goka cîhanê de li vê de rengê avê çi reng e? Şîn e. û rengê erdê jî, ev rengê erdê li gorî bajara, li gorî dewleta
رنگی وش هفدوجی جدایه زاروکن هجا و دلال امن هاب هفدوره جارك يدن هلبستي بخوينن بشتري امي هرن برسي خوينر خاندني جار سر بكن كاغو هدار بن ازي هلبستي بخوينن ام الكودري دجين دنيا ما گرووره لدورا خواه دگره دما گر تمام دبه شب و روژک چه دبه دنیا ما گرووره دار روژه دورا روژه دگره دما گر تمام دبه سال 12 مه چه دبه دنیا ما گرووره بچیا دارو بره آب و هواوی بره جهه مسکنی جیندره شو ملفدي هلبستا خواه آوازك خوش مي بخوينن ومي أزبر بكن شو كاري مال الجمعة هلبستي أزبر بكن زاروكنو كور أمي بهفدورن ها برسي خوينر خاندني جاره سر بكن شو برسي ميوي واني 3% أمين ها دسبيكي برسا خواه يكم بخوينن تدوجي جيهانا ما چاواي الفيديو دما موانا خوش يرو فكر مگو جيهانا ما چاواي وكا گرو وركي يعني دسبيكي مي برسا خو بنويسن جیهانا ما چاوای ما تشيرو فكرني ده ما ناسكر جو جیهانا ما گروورم گروورم امی هرن پرسا خو دویم چد بیجه پرسا ما دویم جد بیجه ام الكودري دجين زاروكن هجا دلال الكودري دجين بري از برسوه بدم اونه برسوه جم خواه بنویسن ام الكودري دجين ام الكودري دجين شو وانا مجكي سرگوتايا وانا مجكي لغوري في برسينه برسو سرگوتايا وانا يكن ام الكودري دجين زاروكن هجا ودلال ام لروج آوای کردستان دجین روج آوای کردستانی امین ها هرن پرسا خوی سیم جی بخوینن چید بجه پرسا می سیم پرسا می سیم دبجه روج آوای کردستانی نشان بکن چاو می نشان بکن زاروکنو شخوا افکار مالیم الفيديو دما وندبينن برسا ما يسيم تشد بيجي نخشى الجمة هي ترتوكي درو بلا هشتي وسي رو بلا هشتي وسي وينيا نخشى الجمة هي برسا سيم دبيجي روج آوا الكودريد كافي زاروكن هجاو دلال روج آواجي الورد كافي الفيديو ديرك هيا عفريني أفدر حمو روج آواي شخو أفدر جيكي روج هلاته لي قوتن السر نخشي روج آوا نيشان بك الفاي جديركي هيا عفريني أفدر حمو روج آواي كردستانية شخو زاروكن هجاو دلال هال بيدي جي وانا ما بداوي دبي ما برسي خواه جارة سر كرن أدبجم وانا ما برخوش بو جلكي هيسان بو از بهيوي ما آگاهی گهان و آگاهی الجمع چه بون اون بی منید کیف خوشیده حتی وانا کدن